Zarokên xweşewîst dema we xweş bê ez Aliye Mihemed Bare me û dixelekeke nû ji koşeya keske sor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çi li ser roviyan bêjin. Rovî pîs in, rovî elokê me hemû xwarin. Rovî ne baş in, pîs in, dizoker in. Çiko pîrka min got, hêkê me dizîne. Rovî pîs in, ne baş in, ne xweşik in jî. Zarokên xweşewîst rovî beşek ji beşê kûçika ye. Ew beşê herî biçûk e û gelek beşê wa hene digihê 27 beşan û rovî ji we ajalê ku goşt û giya dixwin û herwiha zarokên delal rovî ajaleke gelek haj xwe heye ji bona vê yekê xwe zêde zêde nêzîk mirov nake û gelek jin hez dikin ku kevelê û abkar bînin û deynin ser milê xwe û her wiha zarokên delal rovî ajalek leystikvan û xapker e. Ji bona vê yekê dema mirovek yan kesek xapanekî bike yek jê re dibêje wek rovî ye. Niha zarokên delal ez ê ji we re çîroka rovî û gur bêjim. Hebû tinebû. Carekî gurek û roviyek hebû. Gur û rovî bûne destbirayên hev. Rojekî gur birçî bû. Gote rovî, Ez ê te bixwim. Rovî got, Malava, ez û te destbirayên hev in. Çawa tu dibêjî ez ê te bixwim? Gur got, Bira, qet feyde nake, ez ê te bixwim. Rovî got, Niha ku ez ji te re tiştekî çêkim ku tu bi roj herê nav keriyên mû û berxan û kes te nebînê, tê min bibexşînê. Gur got, Ger tu tiştekî wilo ji min re bikî, ez li dinyayê de qenciya te ji bîr nakim. Rovî got, De, bide pey min. Gur da pey rovî, berê xwe dan serê çiyê û bi hewa ketin heta ku herdu gihan serê çiyê. Hema rovî bi şêvên têr ket û ji darê kirin li ser hev kirin kon. Paşî dest pê kir û selikek çêkir. Heta gihandinî wî. Gote gur, Bira, were rûne. Gur jî hat rûnişt û rovî pê ket hêdî hêdî devê selikê da hev heta ku devê wê girt û qinc asê kir. Carekî dehfek lê da û avêt. Gurê gewr bi selika xwe ket nava gundekî de. Sa û zarokên gund li gur hatin hev û dana pey gur heta ku wî bigirin. Bi vê awayî zarokên delal rovî xwe ji gur xelas kir. Belê zarokên delal çîroka me xelas bû, xêr û xweşî li guhdaran barî.